Çax û demê we xweş be temaşevanê hêja. Belê dîsa bernamakî nû be em bi hev re ne. Her roja yekşemê em hewl didin saeta şeşa ya Ewropayê li pêşberî we li hemberî we bin. Belê hundirê vê heftê tiştê ku hatin qewimandin hûn hemî jî êdî ew qesî bûyer pêk tên kî gelê Kurd hemî polîtîze bûye bi rastî. Yanî êdî bi saet saet hem pirsgirêkê ekonomî hem pirsgirêkê siyasî hem rewşa şer ya Rûsya û Ukraynayê Rojhilata Navîn hema hemî bûye şorbe û dinya di ber xerabûnê de diçe mixabin. Ez naxwazim tabloyekî wilo pir reş ji we re wilo bidim xuyakirin lê ji bo Kurda xweştir e ji aliyê siyasî ve lê ekonomî em hemî pê re di vê gemiyê de nin, hemî pê re dikişînin bi rastî. Ka em programê li hev par bikin û em dûr sohbeta xwe germtir û berdewam bikin. Belê. Ka me got YouTube. YouTubeê em vekin. Jî belê. Bername vayê. Li vir. This is the latest razor Bemrînin. developed by Gillette. Em bemrînin bi vir. Destê me çû ser. Ka çawa çêbû vay. Erê. Bêjin zindî. Belê. Zindî. Temaşe bikin. Belê. Ev çima wilo bû? Zindî. Belê. Em vir birkevin. Û em vê jî bavêjin. YouTube em çûn çi dibêjin X Twitter. Belê. Ben vir jî par kir. Ev jî baş e. Baş, niha em derbasî bernama xwe bibin. Belê. Her hefte heman tiştê em nîqaş dikin, heman tiştê em hev re sohbet dikin û rewşî zêde jî guhertin çê nabe mixabin. Yanî ji dervî ew tiştê ferdî û tiştên din wisa ku jin tên kuştin bi rojane bi awayekî hovane tên kuştin. Meselê siyasî jî di heman tempo bi heman xetê de dewam dike. Tiştekî gelek balkêş bû, gelek balkêş bû. Yanî mero di vir de ez ê pêşî ji wir dest pê bikim ka em dengê telefonê jî bigirin. Trump derket pêş hûn zanin pê li li Amerîkayê û piştî bîstê mehê çile jî wê fermî dest bi wezîfa xwe bike. Di eslê xwe de ku mero li rewşê binerê John Biden ku niha îro serok dewletê Amerîkayê yek jê zaten kurifî û zanin pênc loma jî nikarî bi xwe danîba. Do wek çi dibêjin emanet e geçicî demkî ber ku du meh di meh û nîvek di wê teslîm bike. Û Trump di vê navberê de ekîba xwe dixwaze eşkere bike wezîrên xwe û hemî yeko yeko wan biguhere li gorî xwe bîne ser xeta ku ew diparêze. Lê bi rastî jî tiştê ku Biden kir gelek gelek balkêş bû û net jî de bû. Niha ev mehek du meh bû li Ukrayna zêde şerekî dijwar neqewimî bû. Û her kesî jî hêvî dikir ku wayê Trump hat wê ji meha yekê pê bê wê Trump hêdî hêdî şer rawestîne, hêdî hêdî wê nermtir bike. Wisa ew dibêjin ya ale acele. Zelenski zaten em zanin pê mirovê sîstemê, sîstema emperyalîzmê ku bi carekê re Amerîka izin day ji bo roketê ku dabûn Ukrayna gava ku pir pêwîst bê ji bo parastin ew jî Brîtanya jî di rojekê de biryar dan ku na îcar hûn karin bi vana jî êrîşî Rûsyayê bikin. Yanî provokasyonekî gelekî mezin bû û tehdîtekî gelekî mezin bû û bi heman demê jî di karê riya li pêşiya çekên nukleerî vekê. Dinya li ber xeterekî meztir dibir. Gelek xeter e. Ji ber ku eger hûn ji me bipirsin, ji ber ku Amerîka û Ewropa tiştê ku dixwest serê Putin dibînê pêk hatibû. Per û baskî wî şkenandin, bêhêz hiştin, di qada navnetewî de zêde rolekî wî nema, di Rojhilata Navîn de hakeza dîsa bêdeng bû. Îro Amerîka û muxalefeta Yekîtiya Ewropa ê ku Rojhilata Navîn kar dikin, bê pirsgirêk karê xwe pêş bidibin. Qet li pêşiya wan tu asteng tune, ne ji aliyê çi dibêjin Putîn bi, ne ji aliyê Sûriyê bi, ne ji aliyê wisa eşkere qad bûyî ketiye bin bandora wan, kontrola wan. Ê hûn hîn çi dixwazin ku ille hûn dixwazin şer bibin nav Rûsyayê û hûn zanin pêşî Rûsya jî ne welatekî wisa basît e ku karîbe zû zû bê lîstikê we û vî şerî û tenê çarekeyê rêkeyê ku xwedê neke ha eger tê bîra we 46a bomba atomî Amerîka avêt Nawazakî, Hiroşîma, du bajarê Japonya cara pêşî karanîn û bi hezara însan qetil kirin, seqet kirin, handîkap kirin, perçe kirin. Ev jî hinkî wê natîne bîra mirov. Di wan her du bombê ku avêtibûn Amerîka şerê cîhanê sekinand û wesîle ku bisekine. Lê eva niha dibe wesîle ku dest pê bike. Beravêjê wê û vê tehlîkeyê gelek xeter e. Em hêvîdar in mejiyekî aqlîsalîm di vir de bilîzê bes xwîna mileta gelan ji ber ku ez wek zanim hinek tekela hinekî kesan ne dewletan biryara dinyayê danin ku tevleviyekê çêkin. Ji korona dest pê kirin kovîkê anîn mesela ev sûnî ekonomî her tişt heye. Tu carî dinya wek ku ku ketî nav rekabetê çênebûye. Ji xwarin heta vexwarinê, şînkayî heta fêkî, tekstîl, dijîtal, teknolojî, tu çi bêjê zêde, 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 zêde heye. Tenê di vir de hinek dixwazin pêşiya hinka bibirin. Çavê wan têr nabe, holdîngê wan bêtir, karê wan bêtir, malbatê sereke. Ev jî tenê miletê ku hinekî hêz kêm û quweta wan kêm û wan tune dikin. Heyfa însana ku tên kuştin bi destê vana û bi lîstikê vana ê gemar. Hûn zanin berê jî me gotibû li Ukraynayê şeş heft fabrîqê biyolojî ê layê Biden heye. Hemî jî ê ku bakterî diafirîne, ê ku bakteriya çêdikin sînorê Rûsya de. Layê wî jî yekî narkoman e, bi dehan dawet heqê wî dibe bûye, yekî kokaînman e, yekî sapiq e, yekî ma hûn çi bêjin pê re heye. Û çima mal Ukrayna? Ji ber ku Ukrayna ji bo wan cihê herî bêxwedî bû, zêde kes welatekî di ku wan qebûl bike tune yanî. Mixabin Ukrayna îro ketiye rolekî wilo ji parastina xwe dûr ketiye, milet ser û ber bûye, ekonomî gelek gelek perîşan bûye wek hemî dinyayê miletê di xerabtir. Û pêrişî siyaset ser navê siyasetê Zelenskî ji bo cê xwe saxlamtir bike û muxalefetê bi giştî tune bike got teq şeş bomba Amerîka avêt Brîtanya jî avêt cîn de. Wisa pê tenê tevliheviyê çêdike tiştekî din çênake. Loma jî ez bawer im, ez bawer im ji niha pê ve riyek pêşiya Putîn mayî ku ew jî bi awayekî kêsê li Zelenskî bîne û ji ortê rake. Yana ew jî zane pê ku wê ev şer êdî nesekine. Inceq bi vêna dikarî pêşiya şerekî mezin navbêra Ukrayna de û Rûsya de bisekinîne. An jî wego Putîn got wê ev şer bibe şerê NATO fermî û Rûsya û hevalbendê wê. Ev jî ji bo dinyayê gelekî xeter e. Yanî hemî aliyê dinyayê tevliheviyê çêdikin. Ewropa tiştekî tune navin mala xwe ne ev çend roj li Swêdê û gelek welatê Ewropa broşura kitêb pirtûka belav dikin em ê çawa xwe amade bikin ji bo şer. Ev ji ku derket? Hûn çima wilo vî dixin rojevê? Kî vê çêdike? Destê kê nav de yê? Hemî îro giştî Ewropa ez karim bêjim sereke Macaristan yekî wek Orban û gelek welatê Ewropa desthilatdariyê ku îro hene bawer bikin mero nikare 10 kera teslîmî wan bike. Û Arjantîn ji xwe yek anî ser serê Arjantîn ket zanî be çi çilse. Tiştek nehiştiye. De îcar mirovê ew qasî bêkêr siyasetê Ewropa û dinyayê bi rê bidivin. Çima? Vana ê ku di bin kontrola wan malbata de ye, wan tekela de ye. Ê ku berî niha bas kir. Hemî bi hev ve girêdayî ne. A di vir de Trump serî hilda li hemberî wan awayekî ticarî nêzîkî meselê bû dema berê û şo kir û gelek tiştekî wisa ku saeta wî hevdû negirê, deqîqa wî hevdû negirê kir. Vê carê wa diyar e dewleta Amerîka ya kûr, Pentagon, guhê wî jî kişandine. Gotin tu çi dike bike, meselê siyasî te ji me re bihêle. Rojhilata Navîn û bi taybetî jî Rûsya û Ukrayna wana wa diyar e nikare zêde tedexulî van bibe. Ev bi ber çava ye. Ji loma jî mixabin ez nikarim tabloyekê pir ronî pembe bînim pêşiya we. Gel, taybetî gelê Kurd û Kurdistan divê amade bê ji bo her tiştî. Pirsgirêkê ekonomî, pirsgirêkê siyasî, ê civakî ji hemî miletê dinyayê bêtir em divê amade bin. Ji ber ku rewşa me ji a hema xerabtir. Ne kesî me biparêzê heye ji dervî çekdarên me û tişkî din, dewlet yanî. Û ne jî fabrîke me heye û ne jî perê me heye. Di vir de sê çar karî dibê em hevdûr bikin. Meseleyê siyasî dibê em serdest bin, pir salan bigirin. Xeta parastinê derkevin, têkevin xeta êrîşkirinê biparêzin û pêşkevin. Û meseleyê aborî jî dibê her kes bi hev re Kurd taybetî dest bidin hevdû û nexin bin kontrolê beşên din çeteya grûba dewletên dagirker ji bo mesela ekonomî. Mixabin ew dezgehê me em bêjin 100% hene, mixabin na. Na. Hinek tewlan yanî heye, hewldan heye lê em nikarin bêjin 100% em di vî warî de serwext in, serdest in, em dikarin gel pêşxînin ekonomî û siyasî û bi her awayî dezgeh. Na. Wa hûn tu dinere dijmin bi her awayî taybetî li Bakurê Kurdistanê çawa êrîşa dike ser gel û şaredariyên me. Berê siyasetekî wilo gemar dimeşînî kê? Beriya demekê wextê ku şaredariya berê tîrek êrîşî ser Kurda dikirin. Niha nerîn ku partiya muxalefet a komarge ya Xalk Partîsî. Hinkî guhertin çêbû û ev ê ku nuh bêtir peyva demokrasiyê bi kar tînin û peyva biratiyê û yekitiya gel bi kar tînin, vê carê ji bo ew grûba ku ew xîtabî wan dikin. Ji bo ber çavê wana jî bêtir reş bikin îca êrîşî van jî dikin. Êrîşî van jî dikin îca vana jî dixwazin ku ew Kurd bêtir nêzîkî hev bibin. Ji bo îca bêjin bêmene me ji wer got ferqa wan û PKK ji hev tune bine ba yek in. Di wir de perçebûnê têxin nav wana. Û dikarim serkevin. Dikarim serkevin ji ber ku mixabin hundirê Partiya Komelgeh de grûbên faşîst ji ê AKP MHP jî xerabtir in. Tam kemalîst in, tam dibêjin ya mîsaqê millî yanî sînor ji bo wan ser heşt kireyê. Sidik av vexwim bibirin. Ji loma jî taybetî jî desthilatdariya AKP, MHP çi tiştê gemar, qirêj heye dimeşîne. Her awayî, her siyasî, her teknolojî, hem askerî, her awayî êrişê xwe dibin. Timamê xwe hewldana wan jî ku demekê di dîsa karîbin Erdogan bikin serokdewlet û carekê di jî li ser desthilatdariyê îktîdarê bimînin. Ji bo wana ev 4-5 salê pêşiya me gelek girîng in ji ber ku xwe wek parastvanê hemî Tirkiye tenê xwe dibînin. Yanî ew pir welatparêz in, ew pir incax dikarin sînorê mîsaqê millî ku dibêjin biparêzin û ji bo wan Tirk û Tirkbûnê pê bi tiştek tune ye û ji xwe ji berê de eşkere êrîşî her beşên din nasnameyên din dibin yanî ji dervî Kurda êrîşî her kesî dikin. Wan asîmîle dikin, wan tune dikin, wan koçber dikin, wan çilmisînin, pêvan dikin. Bi vî awayî jî siyaseta wan î ku heye gemar her ku diçê li pêş dikeve. Li ser gelê Kurd taybetî. Îca niha em bên li ser meselê ku van kayyumê vê dawiyê dîsa hêdî hêdî dest pê kirin. Eger peyam hebe hevalê derhêner em çend peyama jî bixwînin. Bawerim derhêner her carê ku bernama min dest pê dike dema wî qehwê tê. Kêfa wî ji qehwê re tê. Çû qehwê vexwe dîsa. Ka ez binerim belkî ez hinekî stranekê hewl bidim ji wer bêjim. Ka ez binerim bê çi derkeve pêşiya min. Erê. Na dibê ez vekim bibirim. Haydi. A nave vekirî. Ê baş e. Baş e jî baş e. Bibirim. Erê. Li ser vê iPad'a min wêneyekî min heye. Ez gelek jê hez dikim. Ji ber ku em di gemiyê de bûn, em diçûn Finlandiya. Hevalekî min ê hunermend heye. Mixabin ji nave koç kir. İsmet zurne mey ney lê dixist. Wî bi destê xwe kişandibû. Her ku ez li wê wêneyê dibînim İsmet jî tê bîra min. Wek vê mehê bû ji nav me bar kir bû 4-5 sal. Mixabin. Çi bikin? Ka em ji we re ka bi sedanê na ev ez nivîsî bes ez ne serdest im. Zanin bendek stranekî dengbêjî heye yê şûnê Botanê. Ez ê hewl bidim wê bêjim. Bendek. Belê. Ey aman babo yeman daye yeman xuşkê yeman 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 sevdaliyê. Gidî kê gidî bavê Te zê kirme pîr mêrikî 80 salî diran di devê min Ebdala Xwedê di neman de tê. Çarka serê min Ebdala Xwedê qetiya bi misqala bi derhema û hey lê lê hey lê lê hey lê lê hey lê lê aw şewatê û hey lê lê way lê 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 can fedayê û hey lê lê way lê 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 derabe keçik zabita Türkayê lê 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 Ay. Ma bendekê me got em hewl bidin bixwînin. Eger derhenerê me ji qehwa xwe vexwar bê bila ji me re çend peyama bixwîne ger hatibe. Ez îro pir xwe xweşik dibînim û çawa dibînim? Wilo rengê min vekirî û tu dibê qey wilo te hema porê xwe jî jê kir ew jî heyî. Berber jî hinkî kêfa me anî lawikekî Suryaniyê Iraqê bû ku tu pir ciwan xuya dikî. Min got ya 64 salî min got na maşallah tu pir ciwantir. Hêvîdar im hûn jî kêfa min bînin. Belê. Ka ez binerim ez stranekê dibêjim. Ka deng ji derhenerê me nayê. Zanê stranekî niha li ber min e. Bawer im ez nizanim. Belkî jî ya Seîd Yusuf bû. Lê yanî strana 75 76 ye. Ez ê hewl bidim muzîk tune ye, ez ê hewl bidim xwe bêjim. Ez hêvîdar im ji te narînê lez birîndar im tu min êşînê. Ez hêvîdar im ji te narînê lez birîndar im tu min êşînê. Ez evîndar im bo te şîrînê wez te nikarim tu min dihelînê. Wez evîndar im bo te şîrînê wez te nikarim tu min dihelînê. Wez pir dinalim lê dikim gazî baş bi evînê way dil re nasî. Ez pir dinalim lê dikim gazî baş bi evînê dil re nasî. Ax were ser me carik binasî malê ji koma keçkan du te dixwazî. De were ser me carik binasî malê ji koma qîzan du te dixwazî. Şermeş bat weznayim rayê destkirim hêsîr bi dünyayê. Şermeş bat weznayim rayê. Û ez kirim êsîr li vê dinyayê. Ax ya Mûsa neyek ji te dixwazim û ez dikim nakim tu li ber nayê. Lê Ramûsa neyek ji te dixwazim lez dikim nakim tu li ber nayê. Ev jî weke me got ez bawer im ya 75 ya 76 bû min bihîstibû. Yanî hema zêdî berê zêdî nizî 50 sal bû. Bawer im a rehmetê Seîd Yusuf ne şaş bû. Belê derhenerê me hatiye gelo li van derayê tu peyam meyam hene gelo hayê ji me heye? Baş e. Wa diyar e. Kes li ortê tune. Eceb kes min guhdar dike temaşevanê hêja em hev re ne wisa. Erê awayê devê te û dilê te sax be hunermendê hêja Kemal zor spas dikim. Serhat Arhat êvar baş gotî zor spas dikim Arhat Serhat Metin Özkan dem baş Kemal gotî Özkan şev weşan xweş heval Armanc gotî mala ava Hesen Elî. Divê her Kurdê ku li herêmên ku Kurd lê dijîn hemî qeyûm tên avêtin û tu nav çi navî lê bike ev jî tê xuyakirin ku Kurd û Kurdistan 100% koloniyê û tê eciqandin, mijandin û bê nîqaş ev jî îspatek e û ji xwe em nikarin vêna nîqaş jî bikin. Eynî wisa ye Hesen Elî. %100 katılıyorum aynı şekilde zaten bellidir yani her şey saflar netleşmiş yani öyle diyelim artık. Evet. Belê. Wekî din peyam hebe yekî din jî hebû. Erê em derbas kim bêjîn. Erê. Baş. Eger peyam tune bê em wî çaxî bên ser Zerduşt êvar baş gotî êvar baş ketim sax her bijî. Erê me xwendibû ew. Niha em vê bêjin me hinekî vekir lê me tam em neçûm ser meselê. Ji xwe van dema siyayê cara siyayê ku qeyûm polîtîkayê gemar de pêk tînin û du carê berê jî ji wan re serifî û ji bo wilo jî ji xwe re muxalefeta Kurda jî pir wilo piçîk nabînim yanî. Awayekî antîdemokratîk, awayekî bê maf û bê adalet, hukuk her ku Kurd şera deriyê xwe destînin, kê dixwazin dest datînin ser wana, kê dixwazin em bêjin parlamenterê wan bê davêjin ji parlamento digirin didin revandin. Eşkere ye, eşkere ye siyasetekî gemar û qirêj e. Lê wekû destpêkê jî me got gelê Kurd jî ne bê çare ye û ne bê riyekên din ku bikarbînin. Heya niha siyasetekî ku tê meşandin ban 10 salê dawî li ser pişta HDP û alîgirê HDP bi rastî jî bi awayekî milîtanî hewldanekî pir mezin ji aliyê parlamenterê HDP jî û ê niha jî hewldanekî pir mezin heye tê meşandin. Wek hemî partiya kêm zêde hinek kêmasî şaşbûn elbette ki wê hebin normal ev jî. Lê yanî dîsa jî tevgerek û berxwedanekî bêhempa jî heye. Niha îcar wek me destpêkê got siyaseta ku niha dixwazin bikin, dixwazin ne tenê Kurd, partiya ku îro li gorî anketê ku tên kirin, îstatîstîkê ku tê xuya kirin, partiya yekemîn e ya CHP, dixwazin wê jî perçe bikin di riya dem HDP re pêre jî PKK girêdin. Hema bikin yek. Bêjin bayê yekî vana cudaxwaz in, bölücî ne, terorîst in. Ev siyaseta ku sala ji navê çi hemî bi kar bînin gemar. Çi nivîsî? Bername ve jine ji kerema xwe. Bername fêm nekir hefta pêşiya me bernama ve vejîne. E aha xanimê keyê wê ew bernameyê çêke her êvara înê di Zana TV di jiyana Kurdên Kazakistanê. Ê navê xanimê tune ye gelo? A vay. Demo ez nabînim ya bi diqetê. Demo Serhedî. Demo Serhedî. Sevîdarim min şaş nexwendibê. Ne wisa Demo Serhedî hatiye nivîsandin nav wa diyar e hevalekî me yê Kurda Kazakistanê. Ser xêrê ve bêjim pîroz bê. Bi saeta Kazakistanê saet nehê êvarê û bi ya Ewropa jî saet pênca. Û roja êvara înê. Êvara înê. Yanî înê bi xwe yê ya jî pêncşemê êvarî bi şev e. Ji ber ku kurdiya me nî berê wextê ku em dibêjin êvara înê yanî pêncşemê bi şev re em dibêjin êvara înê. Berî înê yanî ew êvar a înê ye. Lê ku tu bê ê înê dîrekt dikevê roja înê. Bername roja înê ye. Hefta pêşiya me roja înê bi xwe ye ne êvara înê ye. Roja înê ye gelo. Erê. Belê. Wisa hat fêmkirin roja înê ye. Îcar bi rastî jî piştî salê notî piştî şerê çekdarî got dest pê kir rastî jî siyaseta legal ku ket nav em bêjin pêvajoya HEP'ê ku dest pê kir Partiya Keda Gel ji bo Kurda riyekî nû vebû lê heman demê jî de siyasetekî pir zehmet bû yanî. Me hezar carî gotî mesela ji yek ji wan im. Sala notî ku destpêka ku HEP hat avakirin ez jî yek rêvebirê parêzgeha Hatayê bûm Antakya. Hemî bajarokê Antakya û Îskenderûn serî di me hemî ava kirin û em bûn mehkûmê wî çaxî û em derketin em niha va 30 salê me qediya li Ewropayê. Barê me Kurda giran e. Xweş tê bîra min carekê di daw ez tedî hatim girtin jî û her tim jî tehdît hebûn digotin tu bixwazê şer bike her şer bike tu bixwazê rojnamevan bê her rojnamankê bike tu bixwazê stranbêje raj mîkrofon mîkrofona xwe stranê xwe bêje tu bixwazê bernama çêke her bernama xwe çêke tu bixwazê ticaretê bike ticaretê bike tu bixwazê di qada legal de kar bike siyasetê wê bike hemî bi hev re tu nikarê bike bi rastî jî Kurdê ku di xeta legal de kar dike îro wan salên notî dibêjin waya hemî ser milê wan bû çi tiştê hebû dihat ser milê wan sekinî kesekî ku ji çê hatiba wê herêmê diçû xwe li wan digirt. Tekiliya wan bi wan re hebû. Kesekî ku rojname wî çaxê rojnameyê me nû derketibûn, kovarê me nû derketibûn. Li wê herêmê çi heba berpirsyarê wê herêmê ê partiyê mecbûr wê agahdarî dida wan. Alîkariya ba wî mecbûr dikir. Civak ba wî dikir. Îlegal, legal hemî stê wan didimîne. Û ev jî xwe re barekî gelek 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 giran dimeşîne. Yanî ew profesyoneliya me çê nebû mixabin. Got te dî em bêjin HEP ya jî HADEP ya jî DEM ya jî DEP ya nav dehan partî hate vekirin tenê bi di çerçeva wê partiyê de kar bikin. Mixabin. Ev rastiyekî me ye yanî. Hemî di hundirê hev de pêş dikeve. Gava ku wilo jî dibe ê dewlet jî heya ji wan tê bi riya sîxurê xwe, bi riya zulma xwe û dikeve nav û hêdî hêdî ji wan şer diqetîne, ê ku dikuje, ê ku dike koçber dike, ê ku davêje zindanê bi 30 sal, 40 sal ceze dide wana, ê ku direvin jî diçin çê. Yanî tu ê bêjê yek di do kêm hene ê ku di dema berê de mane. Salê notî de. Yek ji wan Birêz Ahmet Türk e. Dido Sırrı Sakık e. Destpêkê de ê ku hene. Ê îro ê ku nav partiya demê de îro kîş ê kem mayî? Kes nemayî. Kes nemayî. Ji ber ku derfet û îmkan ku demekî dirêj di xeta legalîte de tenê karê xwe bikin çênebû. Dewlet jî her got çû ser wana bi zilmê, bi zordariyê, bi kuştinê, bi talankirinê, bi girtinê wana ji hev belav kir û heta di vir derketin. Kalnar Keyner, Keyner ne wisa? Gotî silav bisma. Dilê we û dengê we sax be gotî Keyner, mala we her bijî. Key, Keyner, Keyner ez bibir yani. Mustafa Koyun jin jiyan azadî gotî, spas. Hûn wêne dibînin ev hevala me roja îna bo bê. Saet pêncê êvarî bi saeta Ewropa wa diyar wê bername çêkê jiyana Kurdên Kazakistanê. Nav jî dem û Serhedê. Belê. Pîroz bê em bêjin. Pîroz bê ser xêrê bê. Îca pekî piştî min bernama kekê Menderes tune derhener. Bawerim a wî jî heye ne wisa. Erê. Na ez bawerim îro hevseroka Dêrsimê mehkeme hebû. Îhtimalekî mezin wê bigirin. Ji ber ku dixwazin çi bi saha bi dehan salan, bi 15 salan, bi 20 salan belê. Pende çi gotî Pentagon kekê Menderes Rojava divê Pentagon gotî kî di Rojava re hevalbendiya me demkî nîne dirêj e û ji bo Tirkiye jî civînekî veşartî bernama Menderes Înanç ser vê yê piştî bernama min em bi hev re temaşe bikin. Car weko min got bi mixabin mixabin bi hezara siyasetmedarê gelekî giranbuha di vê riya legalîte de tasfiye bûn. Tasfiye bûn elbette kî ji bo me şerefeke, rûmeteke, gelek hevalê me jî jiyana xwe ji dest dan. Ew tiştekî din e. Lê xwezî, xwezî yanî mesela ku min bikarîba ji salên notî karîba min li welat mabam û ew siyaseta legal me karîba ku meşandiba, niha 100% ez jî di nav paya bilindê sereke ê merkezê bam. Merkeza demê. Lê îca bi sedan wek min derketin û ê ku zindana di awa û nerim Birêz Demîrtaş û Yuksekdag û gelekî kesên din. Di zindana di 10 salê wan diqedin û hîn jî çi qesî bimînî kes nizanin. Ê bedel jî ev e, ma Birêz Ocalan jî va 25 salî wî diqedê, Serok Ocalan. Her yekî ku kar û xebatekê dike li hemberî wê jî bedelekî didê. Lê karê legal bi rastî jî gelek zehmet e li hundirê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Min xwest ez vê bêjim. Gelek beş tê pêşiya te û tu mirovekî eşkere yî û dewlet jî bi her awayî êrişî te dike. Pir rehetî karê te bikuje ji ber ku tu bê çek in. Pir rehetî karê te ji ortê rake ji ber ku tu bê parastin e. Bi her awayî tu di qadê de destê wan de yî. Mehkeme mehkemê wan e, çekdar çekdarê wan e, jandarme jandarmê wan e, polîsê wan e. Kengî bixwazin jî gulekê berdin serê mero û dibê faîlê wê ne diyar. Faîlê wan tedî ew in. Çikî ku faîlê wê ne diyar tune yani. Evay ev zanin pê dayikê şemiyê. 30 sal li kolanayê, li Galatasarayê. Hemî jî faîlê wan diyar e. Faîlê wan ev dewleta gemar e, ev dewleta qirêj e. Eşkere yani. Îro nizanim dor 130 û nizanim çend roketên di Hizbullah avêtibû İsrail. Yani şer bi germaya xwe gelek dijwar her berdewam dike. Tam da şerê em zanê. Yani îro Amerîka û İsrail Rojhilata Navîn de. Bawer im plana ku danîne pişiya xwe wê wilo jî bimeşînin û herin yanî. Îca her kes bendî dora xwe yê. Wê çê kengî bigê Iraqê, wê kengî bigê Îranê, wê kengî nav Sûriye giştî belav bê, wê kengî bigê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê em wê nizanin. Dimîne li ser şertê şer. Siyaset ewqa çitekî gemarekî dikare carna jê di rokê jî de heç berabê jî bibe. Yani ters tê kulipandin. Ew me bênka digotiye bombayekî me çi bêjin nuklerî li derê kekevê wê dünya reş û tarî bibe. Her tişt dikare bibe. Sê hêzên gelekî mezin Çîn, Rûs û Amerîka îro dünyayê de desthilatdariya herî mezin dike. Taybetî jî çî teknolojî de pêşiya her kesî û her dixwaze bêdeng karê xwe nê aborî, ekonomî bimeşîne. Lê wa diyar e Amerîka dejwê jî naqere, heya jê tê fesadiyê û çikê dixe navbera wê jî. Û Rûsya jî wek me got zaten yanî tiştê ku Pûtîn niha kes nikare bêje Pûtîn serokekî legal e. Herkes zane pê got dîktatorek e. Ev qe sal ne mimkun e. Ê muxalefetê didê kuştin, ê hemberî xwe jehrê dê wana ya jî wana binçav dike, çi dimisîne, binpê dike. Bi eşkere yanî. Li aliyê din Amerîkayê bi navê demokrasî heftê meşandin lê dîsa jî hêza herî mezin Amerîka de Pentagon e. Pentagon ser siyasetê re ye. Pentagon de 5000 kesê ku tenê stratejiya derxînin ji bo 70 salî herî kêm. 60 70 salî. Û 30,000 jî kesê teknîkê hene. Yani dor 40,000 insan di Pentagon de karê teknîkî tenê dimeşînin. Stratejî û teknîkî. Ne hêzekî wilo basît e. Ka ez hewl bidim strankê dî ji wer bêjim, ka çi pêşiya min e. Ka bila bê bîra min. Ka em stranekê mamoste Şivan ji wer bêjin. Xwedê nizanim hez bikim nekim ma wilo vay hat pêşiya min. Ez hewl bidim wêna ji wer bêjim. Wextê şerê başûr de gotibû vay pêşiya min hema zê hewl bidim ji we re bêjim. Ay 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 Fermanê gul me hewarê Düşmin ketiye navek kurê harê Em ê dergûşê xwe li pişkê lorikê xwe hembêz kin nedin destê dijmin û neyarê. Wêran kirine gund û bajar cîh û warê. Balî pa me ye bûye kevir doşeka me ersitara me bû kendal û sinarê. Bi şewitê mala xerîbiyê mirov çi qes tê de bê dost û bê war e. De ay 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 ay. De zorê kêmî hevala zorê. Mirov li welatê xwe jî hêsir bê sêrtê zorê. Canê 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 canê. Lo. Lûrî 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 lûrî. Ay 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 Wezê rabim gorekê ji lorîka xwe re çêkim Wezê kevirekî bînim li ser serî de hêsê çava lêkim Bêjim ez rayîno ketime tor û bextê te Tu yê dergûşa min bibê nav meleka ku bê tirs karîbim lorîka xwe jî birêkim Ay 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 Gelê hevala hûn ê gazincan ji min nekin Xerîbî zor e hêsirî zor e Ma çi ferqeyê di nava Duhok û Zahok û Amedê di nava Mihabad û Diyarbekir û Mûşê de ê de em ê li welatê xwe jî hêsir in ay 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 Lorî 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 Canê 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 Te min hiştî nav kul û kesera vê dinyayê. Ama wisa hat bîra min hêvîdar im xweşiya we jî çûbê belkî guhertî bê. Ne wayî. Belê derhenerê me çiqas wextê mayî em ê jî fêm bikin. Îcar tenê çi tê got ji me tê xwestin me behsa bênfirehî aqlê selîm tê kiriye bi vê demê bi rastî gelek dibê em bi hemd tev bigerin. Ji ber ku çi qesî em zû ecele pir tişt nabikin çalakî nabikin karin tersê wê jî li serê me bê. Mesele çi dibêjin Doh li Dêrsimê çalakiyek hebû, tedî ji bo dest avêtin ser şaredariyê. Parlamenterê me jî çûn wir. Hinek rexne hatin. Rexneyê ku hatin hinka ser Twitterê nivîstibû, gotibû kî çima ta millet hereketê de bû, parlamentera çima ji millet re gotin çalakiya rûniştinê bikin. Zanin temaşevanê êşe. Divê meriv rastiya xwe bibîne. Îro wek gel em çi qesî amade ne ji bo şer. Di destê me de çi heye? Tenê destê me de îmana me û dînê me, felsefa me nî, rêveberiya me yê, bîr û baweriya me yê tişkî din heye. Lê divê rastiyek din jî hebe destê me de ne cephane heye û ne tiştekî mestir heye. Evana zaten li ber vê ne ku bi temamî me tune bikin. We dît li Cizîrê, li Nisêbînê, li Silopya ji bo ji bo çend ciwanê me derketin bi balafirê şer derxistin bajar kirin erdê çûn. Wê ji kê fedî bikin, wê ji kê bitirsin, wê ji kê bêjin eyb e. Tiştî wilo tune. Îca em divê rastiya xwe bikin, bibînin. Lê îca we dît şevê li Dêrsimê ewî gel ew ê gordnişt. Tenê bi lempeyê xwe, bi şewqa xwe çawa dîmenekî opera da, çawa dîmenekî romansî da, çawa dîmenekî wextê ku Mahatma Gandhî li pêşiya keştiyên Brîtanî sekinî li Hîndistanê tenê gel da rûniştkirin û mecbûr man Brîtanî bi keştiyê xwe şûnd birevin. Ew anî bîra me. Çiqe xweş bû. Dijmin ji gîrseya gel ditirsê. Em pêşî vêna rûnin cê xwe de. Em karin bê rûniştina xwe gelek tişta çareser bikin. Em zû zû neyên provokasyona. Zû zû. Ferdî kar nekin. Ji ber ku we dît van pêvejoya ku ji Xalfetî bigir hetanî Batmanê filan çend ciwanên me gelek êşandin û wa xistin bin çav û birin. Dewama wê zindan tije dibin. Lê mero dixwaze mero dixwaze bi rastî jî hinekî mero dilê xwe jî wan rehet bike. Wextê mero wan zebt dike. Lê îro rastiyekî heye destê wan de ye. Tên miletê me, xortê me, ciwanê me dikişînin Batmanê we dît ew ê bi şebqe. Hemî wek dikenin yani hemî sapiq in, hemî eroînman in, hemî narkotîkman in. Em zanin bê kî ne. Ji ez loma dibe mero ji her derê bêtir hayedar bê, baldar bê, zû zû neyê provokasyonan dikare tersê wê bibe. Miletê me pir bê qetlîamê mezin bê ser dikirin. Û vêna jî zanîbin roja ku her tişt amade bû zaten tevgera azadî wê bi xwe biryar bide her kes wê zanîbê wê kengî wê çi bike yanî. Em ne bêxwedî bin. Wî alî jî de bela dilê we rehet bê û ez spas dikim ji we re bernamakê kêmendires em bi hev re temaşe bikin. Hetanî yekşema ku bê bernamakî nû be, bernama Zembîlfiroş dîsa di xizmeta we de ye. Bimînin nav xêr û xweşiyê de her bijîn şev baş.